Em li vî gundî bûn. Riyek em hatin gund wek dibê giş malbat yek bû sê malbat in. Mala Eloyî û mala Simoyî û mala Mehoyî û ev ev gihaştinê ew vanê ev malanê me em em pênc bira bûn yek çî beled em çar mal li vê dera mane em van hema li dora Yani her sê birayê hev bûn. A çar çar birayê hev in. Em cîranê hev dibûn. Em gund hemiya dê hemû em giş ê hev. Eşîra we eşîr çi ye? Wela eşîra me mala Mi'oy. Mela Mi'oy. Mela Mi'o tê nas. Erê. Ya dê dixwazin hê bêhtir nas Erê wela. Yani tiştê werê bîra te ekîde te gelek kar vî gundî de Xwedê me kar kir pez hebû, bêrî hebû, çol hebû, zarokê me hûr bû em dihatin me bêrî dikir, me dihat şîr germ dikir, me dew dikila em ev. Me em ê çi kep. Yani zarokê xwe re we çîrok digot. Me zarokê xwe re kar dikir, me ji kes kêr kar nekir. We çîrok ji war nedigotin? Na wele me çîrok, em nizanin çîroka bêjin. Dayikê we ji war çîrok nedigotin? Bi Xwedê dayikê me jî çîrok ji me negotin. Em çîroka nizanin. Yani hûn bê çîrok diraziha. Erê wele. Dibetelîn me kar dikir em hema me digot me serê xwe danî. Dika wî karî ji me jî bêjin. Ê bi Xwedê kar ev wey pez bû, Yani we dew dikila. Dew me dikila, me şîr germ dikir ev bû. Em ê çi bikin? Hûn çûne ser bana jî we pez dibire ser Em diçûn berriyê De ka ji me re bêje we El cemala bavê xwe bû min li berriyê bû em diçûn berriyê û ez hatim malbatê vê malê jî ew jî pezê wan hebû em car diçûn berriyê û me pez xwe dît.